Ez Brahîm im, Brahîmê Evdî me, Evdî ê Celal e. Ez li cem ê Feleh bûm, Midyadî bû. Li cem ê Feleh bûm, vêce çê dikirin û rabû çû gozê herma Ewropî ez herme ku me gozê va firaxê xwe bifiroşim. Min got de kawtê tê bifiroşê bide min. Hingî Xwedê ji me bi 10,000an kirî, lê hezar bûn ne goyanî milyar bûn. 10,000 min danê demjêsta û êdî ez xwe re çûme gunda û dera. Yanî taxim jî min nikarîbû çêkim, ne elmî bûm. Hema ê sê dinan, çar dinan, pênc dinan û li baxlemê jî ev dikirin û me ji xwe re çê dikirin. Û îdare bû hema guh bi milîşka û guh bi eloka û guh bi qehra û hema wilo îdare dibû. De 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 heta çend sala wilo min dewam kir. Wê dî hew hew hişê min jî kişa û destê min jî hew çê dikir. Dî min jî jê qereha. Wê dî xulamtiyê ji te re bikin zarok elhemdulillah çê bûn. Wê dî elimî ne kemaçê û sazê û ewê û. Malzemeyê me ew dermanê spî hebû weke alçiyê bû û madenê Bêrûdê dihat parçek ji me re dihat weke zêr bû. A û neqeba wa her du dinana me zîv dikire neqeba wa ku me diheland wa dinana hevdû digirt û me bi têlê jî her du dinan tavêtine hev heke sê dinan heke çar. Me hemû tavêta hev zîv dikire neqeba wa de. Wextê me ew zîv diheleha me tenik dikir. Wextê diheleha êdî hevdû digirtin. Ew ewa neqeba wa weke demirkî bû me jê derdixist ew zîv heve dima. Dizî peve dima û me pey perraq dikir minasib gelekî xweşik çê dibû. Wî dî me li devê wa dixist yanî heta zemanekî xwe digirtin. Heta ne dinanê wa barhana ê wayî saxlem. Yan dinanê wa barha yan dinanê wa bi leqana ew ji xwe nediketin. Kir yekî got weke bayê min ketîba mesela bê min ketiya di do diçine vir. Ha herdu me yê kiras kira û di do neqeba wa de jî kê bi wa ve qeynax kira. Yanî ew sinir minir ew emel bû li bi wa nedikir. Ma elmandina wê çi bû? Ez cem bûm yekî got hat çê dikir min dî çawa çê dikirin û qalib hebû. Ew maden me li qalib dida û qalibê biçûçik hebûn li gora di her dinanekî qalibkî wî hebû. Me eynî ew ke ew ew maden me li gora wî dinanî çê dikir û me peve dikir û didî me ha niha ji te re bêjim çar cara tê bi elmê. Xwedêya min cîranê hebûn. Hema wilo ez li cem bûm dewamlî ez çûm ji bo ez bielmim. Êdî wilo ez elimîm. Ez elimîm êdî çend sala wilo min ji xwe re dewam kir û êdî jê pê de min jî jê qerar.